Doh Şemiyê helbestvan Ismaîl Lalê sêyemîn dîwan li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê îmze kir. Dîwana helbestvan Ismaîl Lalê bi navê Kovanên Dil li Hola Sema a Hotêla Capitol hate lidarxistin. Ev pirtûka min a siyemîn e. Çapkirin taban li ser hesabê xwe çap kiriye. Min li bajarê Silêmaniyê çap kir. Helbest tevlî hev e, evînî ye, welatparêzî ye, li ser pêşmerge ye, li ser xak û axa welat e. Heta ew evîniya me nivîsandî ew jî girêdaye bi hejêkirina welatê me ve wekû em perwerde bîn li ber destê mamostayê xwe Seydayê Emerê Lalê ve me jî da ser rêça wî ve mecbûr in wê rêçê bigirin û xizmeta gel û welatê xwe bikin û miletê xwe bikin. Taban daxwaza min ji nivîskara, helbestvana berdewam bin li ser nivîsê xwe. Gele cara ez jî toret bîm. Ez ser vî vê vê wed'ê heye ke em tê de gele cara min digot ez nanivîsim lê ewe ez ez nabînim hel e yanî divê mirov binivîsê divê mirov berdewam bê ji ber ku mirov ji miletê xwe re dinivîsê mirov ji xizmeta xak û welatê xwe dike divê mirov piştevanê yê bergirê welat bê. Fe ji ber wê yekê em mane berdewam, ez bi hêvî me hûn jî bimînin berdewam li ser nivîsên xwe û gelek spas ji hewe teva re. Heye li cîhan xakî pir ciwan, welatê mîdî yanî Kurdistan, rojhilatê me dikê ebedan.